دما تا باش بیا بو سرچاوا لەسەر چاوایê باشن ساو بێ باش بن باس kim kan te nas bikin navê min Ciwaneş bajarê derkê ji bajar bixwîne ji bajar yani tu ji destpêkê dixwe li bajar Mêj gundaya ji ziyaretê Abasan e koçerin ne Dêmanî lê dêmanî koçer neyekin ya ça çê cudahî navandê ê xwedê adet û teqalîdê waya ixtilaf dibin lehca zimanê wan e ixtilaf dibe gelek cudayî neqeba de heye طبعا nêzîke hevin têkilîya tev de hene bi zimanê wan e lehca wan e ji firq dike û adatê wan e jî ji firq hene yanî bajarê dêrkê ji tê nas kirin Xwedê bajarê dêrkê ewel şî bi nasê xwe tê nas kirin nasê miletekî gelekî hêjaya û tevayê wêne yanî nisba mezin tê de taban Kurdî jî û xwedê bi gelek tiştê dî meselen bi adatên wêne hene ji gelek menatiqa firq dikin xwarinê wêne hene jê cuda ne gelek tiştê hene bajarê dêrkê jî yok dibe nû meعروف bi cê seyranî ne nû menatiqê xweş tê dihene ev مناطقê seyranê li cem me zehfin û ketibêjê Swêdîk heye Endîwer heye Çemşaref heye Carûdî heye menatiqê gelekî xweş in dar tê de hene av tê de hene zevî tê de hene cihekî xweş in cihê seyran e ya bo ez jî ji bernameyê Tirkiye pirsa ev tûrikim birayî me pirs û diyarê xwe xistinê em bernamê me her heftê ez dirim bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê ji Rojava îro jî em bûn mêvandarê bajarê dêrkê spas dikim em zê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rast da zê diyariyekê bîm te hazir jêr ez hazir kirim kam hev pirsa xwe derxin pirsa me dibêje elêvbeya Kurdî ji aliyê kê ve hatiye çêkirin ya Kurdî ya Kurdî Mîr Celadet Bedirxan Ehmedê Xanê Melayê Cizîrî Feqê Teyran Mir Ahmed Mîr Bedirxan Mîr Celadet Bedirxan Tu bawer bû jê te wilo cî digot ne ya ewil heye ewil mizanî bû ku ewil Mîr Celadet Bedirxan e Tu bawer jê her jî ji te rola bersiva te rast bû Mîr Celadet Bedirxan elêvbeya Kurdî erê wî çêkirî ne em zanin yani Mîr Bedirxan wê saw bê kerem ev jî diyariya te ye Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje Xwedê ser çava hatîn bajarê dêrke weşî ev tişta hûn dikin jî mübadereke xweş e û lê keyfa milet pê were ew bê ser çava min hatîn saet xweş